Besam Seîd Îshaq, endamê Desteya Serokatiya Encumena Sûriyeyê Demokrat MSD ji Washington mêvanê min e. Silav bo te Kek Besam. Kek Besam hate ragihandin ku pêwendiyên di navbeyna Rêvebiriya Xweser de û rejîma Şamê tenê serbazî bûne ne siyasî bûne. Ev yek tê çi wateyê nirxandina te bikir. هناك Tiştên hevbeş di navbera me û wan de hene ew jî parastina sînorên Sûriyê ne di ku Tirkiye dixwaze êrîşî Sûriyê bike derbasî nava xaka Sûriyê bike ev yek jî tiştekî hevbeş di navbera me û Rejîma Sûriyê de ez dikarim vê yekê bêjim ya herî giring ew e ku serweriya xaka Sûriyê bê parastin heta niha jî tu rêkeftineke siyasî di navbera me û di navbera rêveberiya xweser û hikûmeta yan jî rejîma Sûriyê de li Şamê nîne. Baş e kek Besam, gelo hatina serbazên Sûriyeyê bo ser sînor demkî ye yan ev serbaz her timî dê li wir bimînin? Heger man jî yan jî vegerin ev ti bandorê li ser karê Rêveberiya Xweser û desthilata wê li Rojhilatê Firatê nake. Tu em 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 heger hebûna wan li cem me heger li cem me bimîne tu tu pirsgirêk li cem me nîne hege ji ber ku eveya wê dê dê pirsa rûbirûbûna rûbirûbûna artêşa Tirkiyê de cih bigirin herwiha piştevaniya Hêzên Sûriya Demokrat bikin li Rojhilatê Feratê. Baş e, metirsî nîne ku kontrolek serbazî rejîma Sûriye pêk bîne, ger hejmarek zêdeyê serbazên wê na niha li bakur rojhilatê Sûriye hene? Na, ne bawer im ku rejîma Esed di warê serbazî de karîbe bi temamî destê xwe denê ser wan wan deverên di jêr destê Hêzên Sûriya Demokratan Demokrat de. Hêzên Sûriya Demokrat îro bi hejmara wê Derdora 150,000 serbaz şervan e ku hatine rahînan kirin li ser çekan amadebaşiyên amadebaşî amadekarî kirine. Ez karim bêjim di gelek şeran de beşdar bûne. Artêşa rejîmê li Şamê nikare ku xwe bisepîne li ser deverê di warê serbazî de. Ne tenê ser hêzên Sûriya Demokrat tenê yanî artêşa Sûriyê nema wekû berê ye. Îro îro tenê artêşa Sûriyê tenê wekû nav maye lê niha karim bêjin berjewendiyên hevbeş di navbera hêzên Sûriya Demokrat û rejîma Şamê de heye ku Tirkiye derbasî nava xaka Sûriyê nebe û xaka Sûriyê dagîrkir neke. Ev hevbeşiya di navbera her du aliyan de û tiştekî din jî tune ye û hebûna wan jî li ser sînor tu bandorê li ser desthilatdariya serbazî û siyasî jî ji Hêzên Sûriya Demokrat çi Encûmena Sûriya Demokrat be nake li Rojhilatê Feratê. Li ser peywendiyên siyasî ger em biaxifin Kek Besam, gelo MSD? yan jî HSD yan Rêvebiriya Xweser naxwaze peywendiyên siyasî di navbeyna Rêvebiriyê û Şamê de hebe yan Şam direve ji van peywendiyan? Temaşeke opozisyona Sûriyê li gel rejîma Sûriyê guftûgoyan dike ji çend salan ve. Me jî dixwest ku em li gel opozisyona Sûriyê bin di vê van guftûgoyan de lê vîtoya Tirkiyê nahêle ku em jî di nava van danûstandinan de bin. Ji ber vê yekê jî riya take rê li pêşiya me wekû Rêveberiya Xweser yan jî Encûmena Sûriya Demokrat ew e ku em danûstandinên rasterast li gel rejîmê bikin ew jî di riya navbênkarî bi navbênkariya Rûsya lê ev danûstandinê ku beriya niha hatin kirin bê encam bûn wekû çawa danûstandinên opozisyonê û rejîma Sûriyê bê encam bûn wan jî nikarîbû heta niha çareseriyekê li gel rejîmê bibînin. Ji ber vê yekê jî heta niha jî tu çareser çareserî ji bo pirsgirêka Sûriyê nehatiye dîtin ji ber ku heta niha jî rejîm hêviya wê yekê li cem wê heye ku ew vegere wekû berê û hemû desthilata xwe li ser tevahiya xaka Sûriyê bisepîne li ser tevahiya gelê Sûriyê bisepîne lê rejîm Ne rejîm û ne hevalbendên wê çi Rûs bin çi Îranî bin nikarin ku nikarin vê yekê bikin yan nikarin desthilata xwe bisepînin. Niha opozisyona çekdar ya Sûriyê ew jî bûye opozisyoneke ku di warê serbazî û siyasî de bi ser Tirkiyê ve ye û tu nerîna wê û helwesta wê jî tune û nikare jî fişarê li rejîma Sûriyê bike çi di warê siyasî yan jî serbazî de be ji bo çareserkirina pirsgirêka Sûriyê di warê siyasî de ji ji ber vê yekê jî îro bi rastî pirsgirêkeke siyasî li Sûriyê heye û em nikarin jê derkevin heger danûstandinek li ser maseyeke were kirin ku hemû alî tê de beşdar bin û Rêveberiya Xweser û Encûmena Sûriya Demokrat Mesedê jî beşek ji vê van danûstandinan bi opozisyona Sûriyê jî ku bi mercê ku ev danûstandin ne ne jêr siya Tirkiyê yan rejîma Sûriyê de be, her wiha da ku rejîma Sûriya nikaribe xwe bi hêz bike li ser rêveberiya xweser yan jî opozisyona opozisyona Sûrî. Spasiya te dikim Besam Seîd Îshaq, endamê Desteya Serokatiya Encûmena Sûriyeyê Demokrat MSD ji Washington tê li gel me.